Çîroka rastiya kesên rizgarbûyên destê çekdarên DAIŞ, bi taybet kiçên Êzdî di niha de li cîhanê hemiyê dengvedan heye. NRT jî çîroka bûyerên du şiwan keçên Êzdî ku destê DAIŞ rizgar bûne vediguhêze. Êk ji wan kiçan jî dibêje ku heft caran ji aliyê DAIŞ ve kirîn û firotin pê hatiye kirin. Ez û xwîşkeke xwe kiçik birin, em birine Helebê, kirine em mezreekî de dîsa miqerekî mêra bû. Hemû wan bû em kirinê de. Got me gotî me got çilok nişme me got newîrin li vir de hemû mêr in û min tirsin. Xwedê çûn cilkê di reş ji me re anîn em hemû xetandin û em birin gozê we bi me be aîlê xwe. Kiçeka dinya rizgarbûya destê DAIŞ dibêje ku çekdarên DAIŞ hemî awayekê tirsê li hemberî wan karîne heya ku xelk li hemberî wan ser jê kiriye. Û me dî heke mêra dikujin û me bagelî ji kat me dî camên medresê hemû şikênandin me dinyayek nedî. Hemû tehdayî li kaçika dikir û û kafir bûn bi dînê me re dikafirîn û û digotin goya hûn vî dînî verdin û digo xwedanê dixwe ji bîra bikin ev hûn em em bûne xwedanê we go goyanî xwedana ji bîra bikin go em bûne xwedanê we. Rêveberê Karûbarên Revandiyan li Dihûkê jî dibêje ku ew hewla çareserkirina rewşa wan keç û jinan diden ku li destê çekdarên DAIŞ rizgar bûne. Ev kes û karê me evê çûne evê ku diçine derveyî welatî hesebî wê muzekera tefahum ev ya di navbeyna hikûmeta Herêma Kurdistanê de û wîlayeta Vatin Gutenbêrga Elmanî ku hezar kes ji wan xîlalê sala 2015 de biçine Elmanya bo çareserkirinê. Mawê çareserkirina wan şik du sal in. Piştî du sala ku ew azad in heka wan vê li wê dermînin yan şik bi zivir nebe. Sereray rizgarbûna kiç û jinên Êzdî ji destê çekdarên DAIŞ û renge ji aliyê malbatên wan jî ve pêşwaziyeka germ lê hatbîte kirin. Lê ya ku ew dixwazin rizgarkirina pitirî 3000 kesên din e ku heya niha jî li jêr destê çekdarên DAIŞ de ne. Qudret Mehmûd, NRT, Duhok.